Encümena Niştimaniya Kurdistana Suriye enekese dixwaze ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê perwerde dibînin derbasî parastina axa Rojavayê Kurdistanê bibin. Çavderên siyasî yên Bakurê Kurdistanê jî vê yekê pêwîst û girîng dibînin. Evana naçin alîkariyê, bi xwe diçin welatê xwe biparêzin. Yani erka wan ev, wezîfa wan ev, sedemê hebûna wan ev, yani pêşmergê Rojava, sedemê hebûna wan ev. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê jî di wê baweriyê dene ku eger pêşmerge derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, êdî wê hêsanî Daeş nekaribe êrişê axa Rojavayê Kurdistanê bike. Tamamê dewletan ji bo benjwendiyê xwe helbest dikirin, xwe bihêz dikin, pêwîstekî Kurd zî vê PVJoyê da helbestekî hevbeş û alî leşkerî da zî, alî parastinê da zî xwe xurt bigirin. Lêkolîner amaje dikin ku derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê dê bi xwe re bayeke erênî ya pêkanîna yekîtiya siyasî jî bîne. Ev têvatê Kurd hêdî naxwazin nêfxwe de nakokiyan çêkin, ji berê dijminên xwe dikarin şerî bikin. Ev têvatê hêdî vê herêmê de Kurd dikarin bi siyasetekî netewî bimeşin, dikarin xwe biparêzin. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî ku li Başûrê Kurdistanê perwerdê dibînin, amaje kiribûn ku ew her dem amade ne parastina axa Rojavayê Kurdistanê bikin. Şîrovekar amaje dikin ku di rojhilata navîn de her ku diçe şer berfireh dibe û di demeke wiha de pêkanîna hêza leşkerî an Kurdan ji bo parastina axa Kurdistanê hem girîng e û hem pêwîst e. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.